Bi amadebûna kadir û serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û rêxistinên Dêrik û derdora wê û Encûmena Niştimaniya Kurdî li Dêrikê, Girkê Legê û Çilaxa û kesayetên niştimanî û civakî û olî li deverê û xelkên gund, çi rojiya koçbarkirina xebatkarê Kurd Osman Hacî Remadan li gundê Rûbarya yê ser bi gundewarê Dêrikê ve hate lidarxistin. Dê çilrojiyê de Ebdulkerîm Mihemed berpirsê Rêxistina Giştî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gotara PDKSê û Xelîl Osê gotarek bi navê Xwecahiya Enekesê li Girkê Legê, Elî Firso gotara Xwecahiya Şehîd Nisredîn Birhik li Çilaxa û Aliyan, Elî Brahîm gotara Xwecahiya Dêrikê ya Enekesê pêşkêş kirin. Behsa kar û xebata xebatkar Osman di xizmeta doza Kurdî de kirin. Her wiha Lewend Osman Hesen, kurê xebatkar Osman jî gotarek bi navê malbatê pêşkêş kir, spasiya hemî beşdaran li ser wefadariya wan kir. Wefadariya me bi wa re, îro hatina me li vê dê ew mafek ji wa mafê ku me dayî wa ye. Îro qûnax hatiye, derfetek ji me re hatiye Kurda re em yek dest bin. Heger em ne yek dest bin wella em ê tev diherin. Yanî li vê dê xwertê nebe, em ê tev zeîf bin. Em dema dibêjin yekîtî, yekrêzî ji ber tirsa me li ser projeyê netewî kurdî heye. Tirsa me li ser mafê kurda li Cinêfê em ne destek bin, waqeek li vê deverê çê nebe. Dema ku em li ser mezar weke bavê Lewend sekinin, bi rastî û bi heqîqet em dibêjin kurdayetî tê bîra me. Hinga em mewaqifê wîna têne bîra xwe, destpêka ku me kar kir di partiya hinê de ez tevlî rê refê partî bûm, hevalê Osman Hingî mesûl bû di Di rêxistina Partî Dîmokratî Kurdistanî Sûriya de bû. Hevalê me Osman qamekî xuyayî bî. Xuyayî bî bi hemî rengê civakê. Xuyayî bî bi rola xwe ya hizbî, xuyayî bî bi rola xwe ya îçtîmaî, xuyayî bî bi rola xwe ya neştîmanî, xuyayî bî bi rola xwe ya civakî. Hevalê Osman xebateka dûvdirêj Vê partiyê de kar kiriye. Zirfê nexweş û tengayî hevalê Osman xebata xwe nerewestandiye, daîmen şopandiye, her li pêş e. Û destpêka Encûmena Wetenî Kurdî tesîsa wê de ez wek hevalekî di encûmenê de me dest pê kir encûmenê xwecihî di va gunda de hevalê Osman yek ji alîkar û xizmetçî û haziriya xelkê dikir. Ji bo pêgayîna encûmena di va gunda. Nemir Osmanê Hecî Remezan bavê Lewend endamê Komîta Herêmî a Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya got ser 40 salî ra kar û xebat ber miletê xwe yê Kurd de kir. Bawer bû bi rê û rêbaza Berzanî ji kevin da wî jiyana xwe kir. Biryara Xwedê Teala ew biryara rast û dirist a. Em ji Xwedê re ne û em ê li Xwedê vegerin. Em bêjin çûna wî ne ji kîsî malbata xwe çû. Ne ji kîsî partiya xwe tenê çû. Ne ji kîsî Encûmena Niştimanî Kurdî, ji kîsî miletê Kurd tevahî çû. Em spasiya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye dikin îro ev çi rojiya hev xwe girt û hazir bûn û ev zehmetî kêşan xwe dane ber vî barî û em ze em spasiya cemiyê alîgirê hemû tevgerê hereka Kurdî çi hizb bin çi hereke bin çi bin em spasiya hemû dikin ê hazir bûyî û çi kesê serbixwe û em sozê dine we Yani em rêkayî bikemlênin, em ke malbat, ke Kur'an, ke bira em vê rê bikemlênin bi cemîrî û em karibin weke yî bikin, em karibin em ê zêdetir kin, em vê sozê dine we.